Niha Zinar Şîno ji Roma li gel min e, paytexta Îtalya. Min hez kir Zinar bibe mîvanê min, wê rojê bînim Zinar, bînim bîra Zinar. Zinar tu bi xêr hatî. Zinar bi rastî pir balkêş bû ew mesela hebe Panadol li dinyayê deng da, ne tenê di nava Kurdan da. Min niha wêneyekî te û Beşar Caferî dît, Beşar Caferî sport e yanî. Ew roj çawa tê bîra te Zinar? Niha 2025 in, ew diyaloga te û Beşar Caferî 2016 de çêbû. Dilbixwîn êvarê Umer Ûsê telefona min kir piştî ku ew press konferans hatiye encamdan gote min Zinar ew te û Dilbixwînî çi kir we qiyamet ser serê me rakir. Min jî gotê me tiştek nekiriye tenê pirsa ku hatiye kirin bersiva wê yek û yek bê hîç guhartinek me veguhastiye. Gotî Beşar Caferî haya wî jê heye û dixwazîtin bizanîtin ka eve çi çêbû were li gel rûnim. Got ez gel narûnim. Eger Beşar Caferî dixwazîtin bila hevpeyvîneke taybet bide te me weke Rûdaw. Gotî were jê bipirse li gel biaxive min got na bi hîç awayekî ne ez li gel dirûnim ne li gel diaxivim ez rojnamevan im rûmala bûyerekê dikem li Cinêfê ew jî danûstandinê di navbera hikûmet û opozisyona Sûriyeyê de ne û tura medyayê ya Rûdaw bi berfirehî rûmala evê bûyerê diketin û ez rojnamevanê Rûdaw im li vê derê. Got ez bersiva te de. Piştî wê bi çend kêlîka telefona min kir gote min sibe saet dehî Serê sibehê Beşar Caferî hevpeyvîneke taybet dide te Rûdaw. Min ji Umer Osê re got, min gotê birêz Umer Osê eger yek televîzyona din li wê derê be ez hevpeyvînê nakim. Gotî na were berî saet 10 em geştine wê derê. Em şêwazê danûstandina Beşar Caferî tirsandin bû, bêhurmetkirina xelkê bû, bi awayekî ku sivikatî bi xelkê dikir, wisa li gel derdûrên xwe dida standin. Gava ku Beşar Caferî Umer Usê dihatin di rê de ji min re got ez guhdariya we dikem Umer ji Umer Usê dipirse şû mena sebahil xêr bil kurdî. Jê dipirse siba te bi xêr yan jî rojbaş bi kurdî çi ye? Umer Usê ji jê re dibêje siba te bi xêr rojbaş hat destê min givaşt dil bixwîn û bi navçavên girê ji min re got roj baş wisa bi acizî bi tûreyî min jî bi devekê bi ken bi erebî jê re got sebahil xêr seadet sefîr. Ev danûstandina ew bûye ku piştî wê dirust bûyî. Piştî wê êdî ew fotoyê hatiye girtin çend kesê din li gel me ne dil bixwîn di wî fotoyê de. Yek ji wan hevkarên min Şivan Berwarî ye ku romala ewê gera danûstandina dikir. Li gel wa rojnamevanekî din heye li ser daxwaza wî ew foto me qut kiriye ji ber ku ew naxwaze niha bête aşkirakirin kî bû. Li kêleka wan jî Umer Ûsê heye. Umer Ûsê telefona me kir gotî Beşar Cehferî dixwaze li gel rojnamevanên Kurd yên li vê derê ne birûne. Tenê Yên ku beşa Kurdî ya Orient nebe. Wê demê Orient beşeke Kurdî hebû, niha jî Orient yek ji wan aliya ye ku gelek dijatiya Kurdan diketin. Got tenê li gel wan nebe. Em sê kes çûn. Du ji Rûdaw, yek ji saziyeke din. Niha em navê wî naxwazin aşkera bikin. Em çûn li gel Beşar Cehferî rûniştin piştî ku ez li merceyê xwe vegeriyam ku rêveberiya Rûdaw bû ji ber ku min digot ez bê hevpeyvîn bê karê rojnamevanî li gel Beşar Cehferî narûnim. Ev ew foto bû. Piştî wê çend carê din jî danûstandinên min û Beşar Cehferî hebûne. Di demeke din de em ê careke din behsa wan jî bikin. Tu her hebî, her hebî gelekî spas. Zinar bi rastî tu rojnamevanekî têra xwe zîrek û jêhatî. Zinar Şîno ji paytexta Îtalya ji Roma.